Kur'an'ı hati kod kırın her vek dinek beseri kabı. Bala kabı de de sure evda mesela halal ve haram da de sure Ali İmran da balık sure Ali İmran'a de beje ve ma lekum sure Ali İmran ayet 19 ve ma lekum alla ta'kulu mimma zukira ismullahi aleyhi ve kad fessara lekum ma harrama aleykum ve maçı ve hati ev hayvanı ku nave xadir sertib karanin huşma o te şerce kir huşma ve na xun ev hayvanı ku te şerce kir o nave xadir bismillah sertib karanin tem godun çma huwa na xun ve kad fessara lekum ma harrama aleykum Xwedê Teala vekiri jev qetan diye tiştî ku jwara haram kiriye tiştî ku haram kiri Xwedê Teala berfrehi bahsa wan kiri ayet deraqi wida hena Xwedê Teala çi haram kiri çi halal kiri Xwedê Teala tefsîla wî kiri Xwedê beyan kiri eşkera kiri divê ji vê ayetê tê zanînê ku Xwedê Teala bi tenê mafê wî çi mafê mafê halal û haram kiri mafê Xwedê Teala pêxmer tetbîqa wî kir hedîseka pêxmer sallam heye de Bukhari da gelek hadisi dinda cerbaz deve deve ma ahallallahu fi kitabihi fe huve halal Xwedê Teala kitaba Xwedê Kur'an'ı da çi halal kiriye ev halala ve ma harrama fe huve haram çi haram kiri ev harama ve ma sekete anhu fe huve afuvun basa tiştekî nekiribi tiştekî sukut kiribi bi deraqê tiştekî bêdeng mabe ew jî ji wara serbet hati afû kirinê serbest hati afû kirinê feqbilu minallahi afiyetehu hûn ji Xwedê Teala wê afiyetehu tiştê ku ji wara serbest kir wî qebûl bikin difêm kir fe innallaha lem yekun nesiya Xwedê Teala tu tiştekî ji bîra nak ev hedîsa anêna jî tu di zanîn ku em bê helal û haram tenê mafê Xwedê Tealayê û pêxember jî em bivê tebliğê me kirî a di destpêka İslamê da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hem tiş qedexe kirî mesela çûne ser mezela mesela çûne ser mezela Peygamber destpêka İslamê da çûne ser mezela qedexe kir ji ber ku wê wextê da em bivên urf û adetê cehaletê namûslmanan da hebû gelek tiştî nerast namûslmanan da hebû ji bo ku ew urf û adet aqîda ne baş namûslmana xerab rabive Peygamber gu nerin ser mezarê xwe ziyaret nekin heta îman rûniş aqîde rûniş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gu herin ser mezarê xwe ziyaret bikin işte re bibêjim jê pirsî goya Resulullah em çer mezara ziyaret dikin gu hûn şewa sağa ziyaret dikin her ser mezara ziyaret bikin her wisa di mesela bivê zêr û hevir mêşta ku Peygamber Aleyhisselatü Vesselam li ummeta xwe qedexe kiriye lewra Müslüman divê tim di esnaya em bivêjin cihadê da be di esnayê kar û xewatê da be di esna di xêr û em bivê xemr û zîne da dunyayê ji mêrera tişteka pir lûks pir tişteka nebaş e pir layiqê wanin e û gava însanê sivê hedarê xwe bi zêr bixemrîn û potê hevirmê ji li xwe ku em bivê xwe bixemrîn û potê ku ew wê şeqê ew karê xwe esasî bicîtîne tê Peygamber dikaribe ev ji bo demekî qedexe kiribe ama ji ber ku aqîde rûne niştibe hîne ew nekiribe ew ran nebûbe ew Peygamber ew hukma ra nekirî sandan me da maye bi vî awayî em baweriya min ew e ku gava divêje gava adê Xwedê Teala divêje etî'ullah ve etî'ur Resul du tiştê ji hev cihênine gotina Xwedê gotina Peygamber bikin gotina Xwedê erê Qur'an-ı Kerîm e û Peygamber Aleyhisselatü Vesselam jî ew fermanê ji me re ragihandiye û her wisa hedîsê Peygamber jî em ê pê emel bikin û emelê pêkirina tişteke baş e lê divê bi şertê ku nakokî di navbera hedîsê ku tê gotinê hedîsê Peygamber e û di navbera Qur'anê da tune bi ji xwe carekî divê em vê bizanin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hukmekî tiştekî ziddê Qur'anê nabêje yani tiştekî ku ziddê Qur'anê be vacî Qur'anê be ji sedî set Peygamber negotî û nabêje hin hedîs bi navê hedîsa hin metnê erebî bi navê hedîsa ser navê Peygamber hatî çêkirinê ku ziddê Qur'anê bi ya min ew ne hedîsin ew metnê erebînin em ê li vê dere dawî di sohbeta xwe bînî werin
حتى جارك دنا بفيجن أمي أوك دنا أمي لا صحبتك دنا أمي مباربا إن شاء الله بدلي وبا وندكارن نيرينو أي خواجي رخني خواجي بنفسين بواكي أدبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.